Aloziya ku di navbera Eşîreta Cibor û Çekdarên Berevaniya Niştimanî de derketibû, Çekdarên Berevaniya Niştimanî beşek in ji hêzên hikûmeta Sûriyê yên ser bi hikûmeta Sûriyê ve ne. Li Hesekê alozî berdewam dike, îro şandeke Cibûran li avahiya parêzgeha Hesekê bi parêzgar Luey Seyruh re civiya. Piştî civînê parêzgarê Hesekê got, Tu kes di ser yasayê re tune ye û ew dixwazin yasayê cîbicî bikin. Dibêje tiştê ku li Hesekê çêbûye şerek bûye di navbera du kesan de piştre hatiye mezinkirin. Şêwirmendê Hoza Cibûran Ekrem Mehşûş ji Rûdawê re dibêje, danûstandinên wan bi hikûmetê re bi ser neketin. Gelek eşîretên erebî jî piştgiriya xwe ji bo eşîreta Cibûran nîşan dane. Di şer û aloziya şeva derbasbûyî de jî çar kes ji Cibûran birîndar bûn. Dîmenên şer û aloziyên li Hesekê ne. Dema birîndarbûna çekdarekî Hoza Cibûre li ser destê çekdarên Berevaniya Niştîmanî yên ser bi hikûmeta Sûriyê ve. Li gorî zanyariyên Rûdawê, di aloziya şeva derbasbûyî de di navbera her du aliyan de çar çekdarên Hoza Cibûr birîndar bûn. Ji bo rawestandina şer, îro şandeke Hoza Cibûr serdana avahiya parêzgeha Hesekê kirin û bi parêzgar re civiyan. Ji xuleka yekem ve armanca me ew e ku em yasayê cîbicî bikin. Aliyên peywendîdar hemû rêkarên yasayî yên rast ji bo çareserkirina aloziyê cîbicî kirine. Tişta bûyê tenê şerekî du kesan bûye. Piştre ew alozî mezintir bûye. Me rêkarên pêwîst ji bo parastina rewşê girtine ber. Em ji hemû kes û karên xwe yên li parêzgehê dixwazin ku hişyar bin û daxuyaniyên rast bidin û tişta ku li ser torên civakî tên belavkirin em ê pê ne berpirs bin. Ji aliyê xwe ve şêwermendê Hoza Cibû li Hesekê Ekrem Mehşo ji Rûdawê re got, Ti encam ji danûstandinên bi parêzgerê Hesekê re derneketin û rê hat girtin. Daxwaziya me ew e ku Ebdulqadir Hemû ji navçeya Cizîrê bê derxistin. Rêz li Hoza Cibûr nehat girtin. Eger heye careka din şer di navbera me û Berevaniya Niştîmanî de derkevin. Ev şer û alozî piştî wê yekê dest pê kirin ku Fermandarê Berevaniya Niştîmanî li Hesekê Ebdulqadir Hemû bi awayekî xirab serederî li gel yek ji rîspiyên Hoza Cibûr Ebdulezîz Mislito kurê wî kirin ku bû sedema nerizîbûna ciwanên wê hozê li derdora çargoşeya ewlekarî kom bûn, dixwazin ku bi yekcarî bê derxistin.